İsal ji bo maneviyeta meha Ramezanê baştir were femkirin li mekteban çalakiyên cur bi cur tên kirin li Midyata Mêrdînê xwendekaran bi îlahî û maniyan serdana sûka dîrokî ya zêrfiroşan kir. Xwendekaran bi cilû bergên herêmî bi estafan re sohbet kir, li wan îmsakiye û şekir belav kirin. Wezareta Perwerdeyê di meha Remezanê de li dibistanan çalakiyên cur bi cur li dar dixe. Li gorî biryara wezaretê bi temayê Remezanê li heştê wek bajaran çalakiyên cudan tê kirin. Li Midyata Mêrdînê jî xwendekarên dibistana navîn a Fahrettin Önenê bi îlahî û maniyan çûn serdana sûka dîrokî ya zêrfiroşan. Xwendekaran bi cilû belgên herêmî bi esnafan re sohbet kir. Olwan îmsakiye û şekir belav kirin. Ramazanê etkinlikavî çêkir û em hatine çarşiyê sonra em hatine çarşiyê em gezmiş bûne sonra gelek xweş bû em hatine sûkê Ramazan em kutlemişkin vîlo me got em herine sûkê şerqîkê vîlo ya Ramazanê wilo em bêjin. Ji bonê Ramazanê me îlahî gotim sûkê zaf xweş min me maniye got ji bonê Ramazanê em hatine înşallah devame wê ji werê. Çalarım fakat ötme. Armanca vê bernameyê ev ku maneviyata Remezanê baştir bêfehm kirin. Çalarım fakat ötmez. Bir bahşiş vermezseniz davulcu buradan gitmez. Dixwazin ku zarokê me jî rojiyê fêm bikin û wek vê rojiya hatiye bereketa wê nabike ser însana kêfxweş bûn û zarokê me jî behl min misilmantiyê û rojiyê û bereketa rojiyê jî got bibînin ve zarokê gelkî kêfxweş bûn. Çalarım fakat ötmez. Him xwendekar him jî xelk ji çalakiyên Remezanê gelekî kêfxweşin.